Silav wan ewreke xwe diheskete me dest bikin kertê siyê beşê siyê dataşrawa xwe bi xwe dataşrawên bilind ewreke taybet bîtin bo dataşrawên bilind. Li vêrê qutabê xweşivî dataşrawên bilind anku demê em nexşeya xwe pitir ji carekê dataşraw dikin. Yani dataşrawa êkê wergin û piştîngî bişine dataşrawa duwê û dataşrawa siyê û ya çarê û heta dîmayekê. Hêmayê dataşrawa êkê dibîte way fethe û hêmayê dataşrawa duwê dibîte way debil fethe û hêmayê dataşrawa siyê jî em bîte way û em sê fethe dayne ser. Belê ji dataşrawa çarê û wê vetir em bêjin way tuwan jimare û em kêne di nav kewanê de. Bo nimûne heke em dataşrawa çarê wergirîn dibêjin way tuwan çar û di nav kewanê de. Bo zanîn eger em wê kewanê nedanîn ew em jimarê dikeyne tê de ev hanê çi ramana dataşrawê nadetin. Hewsa hêmayekî diyê dataşrawê em wergirîn. Eger me way hebî dataşrawê dî bide dî way ser dî eksê hewsa dataşrawa duê dî bide dî tuwan du way ser dî eks tuwan du û heta dîmayekî di dataşrawa me vê rekevî demê digihîne dataşrawa siyê û çarê û pêncê em kewana nadanîn her dêwekî xwe bît. Bo nimûne eger ez dataşrawa pêncê wergirim dî bîte dî tuwan pênc way li ser dî eks tuwan pênc. Em bêne ser hindek nimûne li ser vî babetê dataşrawên bilind. Nimûne dataşrawa siyê bo her nexşeyekê bîne derê. Li vêrê bîne nimûneyekê heger me f of x yeksan bîtin x sinê xê me hebîtin. Li vêrê me got eger me hebît f of x yeksan bîtin ib x sinê xê. Dataşrawa siyê bo vî nexşe henê bîne derê. Li vêrê de me em tîn dataşrawa êkê tîn ne derê dî bîte yeksan e. Ev ê tenê encamê lêkdana du nexşe ye. Dadaşrawa yekê lêkdan ya duê wekî xwe, her wisa dadaşrawa ya duê lêkdan ya yekê wekî xwe. Dadaşrawa ya yekê ya eksê çi tişt e yeke saynê eksê dê wekî xwe yê te xwarê. Komkirinî. Dadaşrawa ya duê ya saynê eksê çi tişt e kosaynê eksê ye. Lêkdan ya yekê wekî xwe ev anê x wekî xwe hate xwar. Ev e dataşrawa yekê me îna derê. Em bêne dataşrawa duwê em dê du hêma danîn dê bîte f double fetha û f x yeksan e. Dataşrawa saynê xê dê bîte çi? Dibîte kosaynê xê. Paşinkê dîv da kom kirinî. Dataşrawa vî nexşehenê dî ya x kosaynê xê ev e ji encamê lêkdana du nexşe ye. Dataşrawa yekê ya duwê wekî xwe komkirinî dataşrawa duwê ya yekê wekî xwe. Dataşrawa xê yeke kosaynê xê dê wekî xwe hête xwarê. Careka dî dataşrawa xê êke li vêrê kosayn wekî xwe hate xwarê. Dî bida dataşrawa kosaynê çi tişt e salib saynê xê ye û dê x wekî xwe ête xwarê. Dî bida em bên tertîb keyn. Li vêrê dataşrawa duwê ya nexşey em bi xwe tertîb keyn. Ev hanê kosayn x e, ev jî kosayn x e, dê bine du kosayn x. Û jêbirinî x saynê xê. Piştî me tertîb kirî şinî ku em bên dataşrawa siyê bo vê nexşehanê wergirin. Dê sê fetha deynê dê bêjîn yeksan e. Dataşrawa du kosaynê xê dê bîte salib du saynê xê. Ev jê birina hinê di wekî xwe de xwar. Encamê lêkdana du nexşeya dîsa dataşrawa xê êke saynê xê dê wekî xwe de xwarê. Her wisa li vêrê komkirine bes ji ber vê salibê çinkî em dê lêkdan keyn her dê saliba me ête xwarê. Dataşrawa saynê xê dê bîte çi dê bîte kosaynê xê û lêkdanê x dê wekî xwe ête xwarê. Dîv de em bên tertîb keyn dataşrawa siyê em bi xwe tertîb keyn dê bîte dataşrawa siyê ya vê nexşê. Ev hanê du saynê xê digel saynekê dî xê dê bine çend? Sê saynê xê. Salibe salibe dê bîte salib sê saynê xê. Her wisa salib x kosaynê xê. Ev e encamê dataşrawa siyê bûbû nexşeya x saynê xê. Em bêne ser nimûna du. Eger me f of x yeksan bîtin du jêbirinî du li ser xê me hebîn. Dataşrawa ev ê nexşehanê. F of x yeksan bîtin bi du jêbirinî du li ser xê. Dataşrawa êkê ya vê nexşê eger em bên wergin dibêjin f fetha of x yeksan e. Dataşrawa negorî me gotî sifir e. Jêbirin dê wekî xwe yê te xwar. Ev hinê kert e. Me got bû eger me f of x. Yeksan bîtin N li ser X tuwan M me hebîtin dataşrawa vî nexşeyê dibîte çi qutabî xweştivî dibîte hêma ithête guhartin salibî bû mucebî û ji mucebî bû salibî. Her wisa em Tiwana xarê lêkdan ji ma re silal dikeyn, dibîte ên lêkdanî êm û em êkê li tiwana xarê zêde dikeyn, x tiwan êm komkirinî êk bi vî şêweyê. Kewate li vêrê ev nîşana henê dê guherîn ya salibe dibîte muceb, tiwana vê êke dê lêkdanî duê keyn dê her wekî xwe mînîtin du û dê gil tiwana xarê zêde keyn dibîte x tiwan çend? Du. Ev e data şirawa êkê bû. Her wisa eger em bêne data şirawa duê ya vî nexşeyê. Yeksan e. Ev hanê sifra em hesab nakin. Ev hanê du e. Dê lêkdanî vê duê keyn dê bîte çar. Bes dê salibekê te birî çunkî ya muceb e. Dê bîte x tuwan çend? Êkê li tuwana xwarê jî zêde ke dê bîte x tuwan sê. Her wisa eger em bîne data şirawa sê ya vî nexşê dê sê fetha deynê dê bîte wa yeksan e. Ev nîşanê nîşana henê ya salibe dê bîte muceb û dê sê lêkdanî çarê keyn dê bîte 12. Li ser X tuwan êkê lê zêde ke sê ye dê bîte çend? Çar. Ev e data şirawa vî nexşeyê bû. Em bîne ser du nimûnê dî qutabê xwe şivî ku gotiye me data şirawa çarê bi van nexşên xwarê bîne derê. Data şirawa vê carê ya çarê. Ya yekê eger me hebît f of x yeksan bîtin x tuwan sê komkirinî kosaynê du x'ê. Me got ya yekê f of x yeksan bîtin x tuwan sê komkirinî Kosaynê du eksê. Dataşrawa vê ya çareyên bîne derê. Bêjin dataşrawa êkê. Yeksane. Dê sê te xwarê wêk dîş tuwanê kêmî dî bide sê x tuwan du. Kosaynê du ekse dê bêjin jê birinî saynê du eksê qanû lêkdan dataşrawa gûşê çende ya du eksê dê bîte du. Her olsa bên dataşrava duyê bo vê wergin dibite F double fetha of x. Yeksan. Dataşrava vê du lêkdanî sê dibite 6x. Jê birin. Du lêkdan dataşrava goşê dibite çend dibite du lêkdanî du dibite çar û dataşrava saynê du x'ê jî dibite çend dibite kosaynê du x'ê. Dîvda em bên dataşrava siyê bo vê bîne derê. Dataşrava siyê sê fetha yeksan. Dataşrava şeş eksi dî min telwêrê bes şeş û ya eva dî salib çar lêkdan dataşrava goşê dî bite heşt dataşrava kosaynê jî salib sayne diyel vê salib hedî bite muceb saynê du eksi. و dataşrawa çarê û dîmayekî eger em bên wergirin dî bide dataşrawa çarê. Me got dataşrawa çarê divêt em keyne jimare û nav kewanekî de û şinîka dataşrawê wergirîn. Divêt dataşrawa şeşê çend e dibîte sıfır. Eva henê heşt lêkdan dataşrawa goşê çend e du lêkdanê heşt dibîte 16. Dataşrawa saynê jî kosaynê du ekse. Û eve dî bite data şirawa çarê ya evî nexşey. Nimûna dîv de eger me hebît f of x yeksan bîtim du x tuwan sê jê birinî êk. Me got f of x yeksan bîtin ib du x tuwan sê jê birinî êk. Data şirawa êk ya vî nexşey dî bite f fetha of x yeksan e. Du lêkdanî sê dî bite şeş x tuwan du data şirawa negorî jî sıfır e. Hewsa em bên dadaşrawa duê bo vê wergirîn dî bite ev double fetha of x yeksan e du lêkdanî şeş dî bite 12 x. Her wisa eger em bên dadaşrawa sê ya vê nexşeyê wergirîn dî bite we yeksan e bi çendî ib 12 û dataşrawa çarê ya vî nexşey dî bite f tuwan çar nav kewanê da of x و yeksan bi dataşrawa ne gorî çend e sıfra kewata dataşrawa vî nexşey ya çarê dibîte sıfır. Em bêne ser sê nimûnê dî û bêjîn dataşrawa duê ya nexşey bo me bîne der. Ya yekê eger me f of x eke bîtin yeksan bîtin bi çar x tuwan sê li ser du. Me got f of x yeksan bîtin bi çar x tuwan çend sê li ser duê. Eger em bên data şirawa êkê bîn nederê dibêjin fetha of x yeksan e. Çar lêkdanî. Tuwan dê te xarê dibîte sê li ser du x tuwan. Êkêş tuwanê kêm ke em bêjin tuwana serî jêbirin ya xarê anku serî jê biçin jêre li ser jêrê. Kewate sê jê biçin du dibîte êk li ser çendê duê. Eger em bên evê tertîb keyn hêşta dibîte eksane evê digel vê kurt keyn demîn telwêrê du lêkdanî sê bike dibîte şeş x tuwan çend êk li ser duê. Hewsa eger em bên data şirawa duê ya vî nexşeyê wergirîn dibîte f double fetha of x yeksane bi çend. Data şiraw dê şeş wekî xwe te xar lêkdanî Tiwana vê êk li ser du e, di wekî xwe yê te xwarê û êk dê ji tiwanê kêm bît. Kewate em dibêjin ya serî jê biçin ya jêrey li ser ya jêrey. Kewate êk jê biçin du li ser duê. Anku dî bîte êk jê biçin du dî bîte salip êk li ser çendê li ser jêrey du e. Ev ê jî digel vê kurt keyn dê data şirawa duê ya nexşey bû me çi lêtin dê bîte sê. X tuwan salib êk li ser du. Eger em bên eva henê tertîb keyn dê bite f double fetha of x yeksan e. Sê dê wekî xwe yê te xwarê û eva henê x tuwan salib êk li ser du em şên bîn ne jêrê kertî da tuwana wê bîte mûceb dibite êk li ser du û em şên eva henê jî keyne çi sê Li ser çi rengî du cayê eksê û ebedî bite data şira û duê ya vî nexşê. Nimûna dîv de eger me hebît f of x yeksan bîtin bi x komkirinî 32 x tuwan salib ek. Li vêrê me got f of x yeksan bîtin x komkirinî 32 x tuwan salib ek. Em bên data şira û duê ya vî nexşê bîne derê. Data şirawa êkê yeksan e. Data şirawa eksê êk e. Komkirinî 32 wekî xwe data şirawa eks tuwan salip êk e. Salip êk dê ê te xarê lêkdan 32 bît û eva henê ji dê ek ji tuwanê kêm bît salip êk e dê bîte tuwan salip du. Dîv da eger em bên tertîb keyn dê bîte fetha of x yeksan e êk salip lêkdanî mûceb dê bîte salip 32 x tuwan salib du derket. Herwisa eger em bêne data şira vêya duê nexşeyê wergirîn dê bîte f double fetha û fx yeksan e. Data şira wa negorê me gotî sifr e dîv da. Eva henê salib 32 e. Eger me lêkdanî vê salib duê kir dê bîte mûceb 64 x tuwan çend salib sê. Herwisa eger evanê tuwaneweya sal be eger em bîne jêrê kertî dê data şirawa me ya duwê çi derkevîtin dê bîte yeksane 64 li ser x tuwan sê. Herwisa li vêrê tu şey bi rêkeka dijî evê nimûna heşî karkey evê bi guharî bêjî eger min f of x e kevîtin yeksan bi x komkirinî 32 di evê x tuwan salibekî bîne jêrê kertê dibîte 32 li ser x'ê û data şirawa vê wergirî dibîte fetha of x yeksan data şirawa x'ê yeke ev komkirina hinê ya mûcebe dibîte salib 32 lêkdan tuwana vê êke di her mîn terwêrê 32 êkê li tuwanê zêde ke dibîte x tuwan çend x tuwan du. Eve data şirawa êkê bû. Data şirawa duya vî nexşey dibîte ev double fetha û fx yeksan in. Data şirawa ne gorî sifra em nadanîn ev işarete hê salibe. Lêkdanî saliba qanûnê dibîte mûceb, duê lêkdanî 32 bike dibîte 64, êkil tuwanê zêde ke dibîte x tuwan sê. Her wisa Afrîka henê jî tu şê bi kar bînî û ev pistyare li wîzarî a dubare. Em bêne ser nimûna sê eger me f of x yeksan bîtin bi saynê du cayê x'ê me hebîtin. Li vêrê me got eger f of x a me yeksan bîtin bi saynê du cayê x'ê. Me got bû li vêrê eger me sayn yan kosayn yan tanê du ca yan lenê du ca hebît eva henê dibîte çi f of x yeksan e bi çi? Bîte saynê x hemî tuwan du. Li vêrê Bu kewane tuwan li ser data şirawa vî dîbite f fetha û fx yeksane bi du dê te xarê dîbite du êkê ji tuwana wê kêm ke dîbite tuwan êk anku dîbite sin x'ê lêkdan data şirawa nav kewanê ya sin x'ê dibite çi dibite kosaynê x'ê ev e data şirawa êkê. Ya evî nexşey bo me bi vî şêweyî derket. Hewsa evanê jî me ya sada bû hewe me got bû eger me hebîtin saynê du eksê eva henê dibîte yeksane bi du saynê eksê kosaynê eksê eve bi vî şêwey ethête nivîsîn. Kewate em şên şînavê xirekê Eva henê binivîsîn bijîn saynê du eksê. Her wisa me got bû eger saynê me girtî şeş eksê bîtin dê du ê te verê dê bîte saynê dê vê nîvî ken goşê dê bîte sê eksê û kosaynê sê eksê. Eva yasa. Her wisa eger şîna vê heşt ba eva her damîn te li vêrê du eva da bîte çar bi çar. Ca ji ber hindê eva henê em şên çawa binivîsîn bijînê fetha û fêksa me çi tişte nûke? Saynê du eksê ye. Şinî eger em bên eva henê dataşraw keyn, dataşrawa duwê ya vî nexşeyê dê bo min bîte çi? Dê bîte yeksane. Dataşrawa saynê du eksê dê bîte ku saynê du eksê lêkdan dataşrawa goşê ya du eksê çi tişte? Dataşrawa wê dibîte du. Her wisa eva henê ilwîzarî hatibû Ev yasa henê guhartibû. Ha eva henê kosaynê du eksê guhartibû. Çinkî kosaynê du eksê me çend rêsayekan çend şêwe tête guhartin ji ber hindê hatibû guhartin pirêgekî. Em dê bû te li vêrê wan her sê rêsa nivîsîn û dê bij me de kanê kîş encam li wîzarî jî hatibû. Li vêrê kosaynê du eksê Carekê dibîte em vê binivîsîn kosaynê du eksê. Dibîte eksane bi kosaynê du cayê eksê jê birinî saynê du cayê eksê. Her wisa kosaynê du eksê bîte eksane êk jê birinî du saynê du cayê eksê. Her wisa eva henê kosaynê du eksê jî dibîte eksane bi çi? Du kosaynê du cay eksê jê birin êk. Evê tenê her sê encamê di kosaynê du eksê ne. Vica ew ê pisyarê danîtan ku encamê bi keyfa wî ye ew kîşkê bi xwe bikete cihê kosaynê du eksê de û lêkdanî vê duwajde rê biketin cewaba wî ya dirist e û li wîzarî demê hatî ev e bersiva wî ya dirist bû. Ev e dana bû cihê kosaynê eksê û ew çêt vê jî bidanît û her sal çêt eva henê jî bidanît. Li vêrê qutabê xweşivî em bêne ser rahênana 32 ku ew jî ser dataşrawa duwê ye. Yê gotî êf û cî du nexşe ne. Şiyanê dataşrawa êkî û duwê hene. Kewan te li vêrê nexşê şiyana dataşrawa êkî û duwê ya hey û yê gotî kîş evên li xwarê ya dirist e. Ya êkî gotî êf cî fethe jê biçin êf fethe cî hemî di nav kewanê de fethe yeksane bi êf cî debil fethe jê biçin êf debil fethe cî. Vêrê em bên nimûna xwe binivîsîn. Yê gotiye me F cî fethe jê birin. F fethe cî hemî nav kewanê de şinî data şiraw keyn dê yeksanim çi derkevîtin dê bîte F cî debil fethe jê birinî F debil fethe cî. Eger em bên Evê nexşa henê binivîsîne ve dubare bijîn ev evê raddey ev cî fethe jêbirinî ev fethe cî hemî fethe. Li vêrê gotî bo me diyar ke demê tu vê data şiraw kê ev ve dê bo me layê dî derkevîtin. Kewate ev her du laye et yeksan. Li vêrê eger ez bêm eva henê data şiraw kem. Eva henê dê çi derkevî? Dibîte yeksan e. Data şirawa vî ya êfê dê bîte êf fethe. Eve lêkdanê encamê lêkdana du nexşaye. Êk şona êfe êf ya dî cî fethe ye. Eva henê êf fethe ya dî cî. Eve êf fethe ya dî cî û hemî şinîka dataş rawe. Eger ez eva êkê dataş raw kem lêkdana. Dê bîte dataş rawa êkê ya diwê wekî xwe. Anku êf fethe ya diwê wekî xwe ev xwe fetheka heye dê bîte cî fethe. Paşinkî komkirin. Dataşrawa ya duwê ya cî fethê dê bîte cî dî debil fethe. Û ya êkî di wekî xwe te xar dê bîte ev. Paşî dîv de eger em bên radê dijî dataşraw. Dataşrawa ê fethe salib di wekî xwe te xar taban çunkî salib e. Dataşrawa ê fethe dê bîte êf de bil fethe. Û cî dê wekî xwe te xarê. Dîv da dîsa jêbirin çunkî jêbirine eger me komkirin dana û lêkdanê salibê kir her dê mîntelwêrê salib. Dataşrawa ya duê ya ciyê dê bîte cî fethe. Û ê fethe jî dê wekî xwe ê te xwarê. Ê li vêrê sehkeynê ku radeyekê û yê duê wekî yekin êkê mucebe êkê salibe dê gelek çend û encamê dî mahîkê dê bo min çi derkevî dîn me xwar êv cî de bil fethe û jêbirinî êv de bil fethe Cî. Kewate li vêrê eger ez bêm sehkemê ev ra dihenê wekî vî ye û evê dijî wekî vî ye û di navbera wan her du ka jî de sal be kewate bersiva vî ya dirist e layê rastê û layê çepê her du yeksan e. Qudavê xuştivî wan ev rib dimayê kat heta wan ekadî xudê diyel hebît.